Silav êvar baş hevanno li Rojavayê Kurdistanê rewşî gelekî ciddî ye di çapemeniya Erebî de her wiha qismekî çapemeniya Tirkî de hûn dibînin gev tehdîtên li hember Rojavayê Kurdistanê û her wiha îddiayên derew yên di derbarê Mazlûm Kobadînê de behsa suîqasê tê kirin. Ez ciddî digirim divê em hemî ciddî bigirin. Ev gefekî ye. Yani em dikarin te bixin bi xefîkekî, em dikarin dawî li jiyana te bînin dibêjin. Ev şiklekî cureyekê gef e. Divê çavê me vekirî be, goy me vekirî be, em baldar bin, divê milletê me ji hev hez bike, fitne fesadiyê di nava xwe de ji xwe dûr bixe. Wana gelekî girêgin di van deqeyan de vê êvarê Rojavayê Kurdistanê bi temamî ket nava alarmê, alarma ewlekariyê, alarma şer di nava tedbîrên xurt de ye li hember şerekî muhtemel. Ev şerê muhtemel çi ye? Dibe ku ji Daişê were, dibe ku ji dewleta Tirkiye were. Eger ji Daişê were jî dibinê wî de dewleta Tirkiye, di piştî de dewleta Tirkiye, milletê Kurd êdî dostê xwe jî, dijminê xwe jî baş nas dike. Dewleta Tirkiye ev du heftene dîsa dest bi gef û tehdîtan kiriye li hember Rojava. Dema ku Daişê êrişê ser Swêda kir, Hakan Fidan li ser navê dewleta xwe gef li YPG xwar. Çi eleqa wî pê heye hûn ê bêjin? Eleqa wî pê heye ji ber ku îtibara YPG ji nû ve bilind bû ya Qesedê. Şêx û Rûspiyên Durziyan bang li Qesedê kirin ku were hewara wan korîdorekî vê bibe di navbera Swêda û Rojavayê Kurdistanê de ji bo ku însanê sivîl biçin werin, alîkariya însanî biçe were. Ha divê navirê de ji bîr nekin parantezekî vekim, ew ekîbek tenduristiyê hebû çûbû Swêda ji bo ku alîkariya Rojavayê Kurdistanê bigîne wê derê her wiha weke mirovên ku tenduristiya însanan nas dikin, siheta însan nas dikin, bijîşkin ji bo alîkariya derman, îlaç, ji bo rizgarkirina însanan. Ji aliyê hêzên Heteşê û Daişê êdî em nizanin kîne hemî tev li hevin, ev komên çete ne êdî. Hemî ketine neva hev, divê em dikarin îzah jî bikin. Erebên bedewî jê re dibêjin, qismekî wan. Kî dibêje Erebên bedewî? Yani iftira li Erebên bedewî dikin. Belkî Erebên bedewî ha mutabin eleqa wan bi van mesela tune ye. Eşîretin ji xwe re bezê xwe û heywanê xwe digerînin, belkî ji bo menfaetê xwe yê aborî ketine neva hin fealîyetan. Lê dewleta Tirkiye, çapemeniya Tirk yan jî qismekî çapemeniya Ereb navê Erebên bedewî bikar tîne ji bo Daişê. Wextê ku bibêje Daîş nabe. Çi dibêjin? Dibêjin Erebê bedewî. Wextê wisa hat gotin hûn Daîş fehm bikin. Mesela çi eleqa Erebên bedewî pê heye tê tune radibe dibêje min biryar girtiye ez êrişê Swêda bikim. Çima? Karê wî ye. Me em ji xwe nepirsin, em nebêjin ya tam divê demê de ku hikûmeta Şamê bang li Qesedê dike dibêje werin daxilê me bibin ji bilî artêşa me divê artêşekî duyem li Sûriyê tune be tam di demekî wisa hesas de bifikirin Erebên bedewî bi çek û sîlehên pir giran bi wan doşkayên li ser Erebeyan davêjin ser Swêda. Tu xwe çi dihesibînî? Tu li ser navê kî çi wê derê şer dikî? Kî hêz daye te ku tu çek û sîleh bigirî bikar bînî? Kîjan herem dibin kontrola te daye? Gelo hikûmeta Colanî ya Şamê erk û wezîfe daye te ji bo tu biçî Swêda dagir bikî, êriş bikî ser millet? Ev hemî pirsin. Ha. Niha îdî li pêşiya Qesedê, li pêşiya rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê tiştekî dîmîne. Ji Colanî re, ji rêveberiya Şamê re bibêjin, pêşî çeteyên di nava xwe de tune bike. Çeteyên ku ji derve hatine fitne fesadî dixin nava milletên Sûriyê. Ew çek û sîlehên ku dibin navê Erebên bedewî de di destê Daişiyan de ne yan jî çeteyên girêdayî dewleta Tirk de ne pêşî wan çek û sîleha ji wan bigire. Xwe pak bikin, îspat bikin ku hûn însanin dikarin milletan bi rêve birin, wê demê em dikarin bi were rûnên ser masê. Tenê rûnên ser masê, ne ku em daxilê we bibin. Di vê rewşê de Heteşe biya rêxistinekî sûç. İmkana ku rêveberên Rojavayê Kurdistanê karibin bi vê rêxistina sûç re bidin bistînin tune ye.
لپراف لهمبر علویانش خواستوش کربون تام وار وجان چوا چی بون زنم قصیده چو وان را رونش سر واسه او جی با آرمانجا کو او کمکوژی بسکنه تشتکی وسا کربون لین حال سویدا yani komkujiya Swêda bi tu şeklekî nayê qebûl kira hêjmara miriyan digêje 1500 di nava hefteyekî de 1500 ceset li Erdêne niha xeber hatiye ji me re dibêjin 400-500 cenaze li Erdêne li Morganê li nexweşxaneyan e li nava kolan e em çawa re bike em nizanin hêz û quweta me jî tune dibêjin ew rêberên eşîran yani di van şertan de hûnê bibêjin hevan bibirin were sohbet dikim beriya nûçe ji were pêşkêş bikim yani bana mühim in yani hûnê bibêjin hete şe çawa hêz û quweta xwe ji ku derê girt çû êrişê Swêda kir ez ji were bêjim ev Thomas Barakê ku îro rêveberiya Sûriye rexne dike berpirsiyarê van êrişan e îro derketiye ji me re dibêje bila rêveberiya Şamê hesab û kitap bizanibe bila hesab bipirse ji wan çeteyek û komkujî pêkanîne eger rêveberiya Şamê hesab bixwaze dibe pêşî ji Tom Barak hesab bixwaze ji ber ku wî bi daxuyaniyê xwe cesaret daye Heteşê ji ber ku wî bi wan daxuyaniyê xwe yên ucûbe xwest moralê rêveberiya Xweser bişkîne yani pir ecêb ku Heteşê bi wî cesaret e ku ji Tom Barak girtiye çawa êrişê Qesedê nekir çawa êrişê Rojavayê Kurdistanê nekir ew meselekî din e yani dikaribû bikire jî yani tu jî bû divê biteqiya derekî de divê biteqiya Heteşê û Colanî û çeteyên berê ê çi kirin di dawiyê de bi perê Tirkiye dixebite ev kes em tev dizanin li Tirkiye ambasador e li ser navê Amerîkayê hatiye wezîfedarê taybet yê danan Trump be însanekî perexwar e bertêlxwar e li ser navê dewleta Tirkiye ya îvan însanana çawa têr nabin ji pereya mirov hem nake etîk exlaq çawa tune el cevan însanan çawa însanê rojata navîn weke biûkan dibînin weke kêzkan dibînin mirov çawa xwe dikare wisa serî bitewîne bi civan însanan re gotinên Thomas Barak êdî pênc pere nakin li rojata navîn divê tu kesekî qîmetê nede gotinên wî ji xwe hevalên me rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê jî niha divê çarçovê de daxuyanî didin wisa qise dikin ez ji were bêjim bi perên Tirkiye siyaseta dewleta Tirkiye li Sûriye bi rêve dibe Tom Barak ew qas vekiriye şik û şüphe tê tune Thomas Barak nûnerê taybet yê Donald Trump bi perê dewleta Tirkiye siyaseta taybet ya li hemberî Kurdan li Sûriye bi rêve dibe ama ehmeqên Heteşê ew bermayên çete ku ji heftê û heft duwala hatine li Sûriyê kom bûne hemî xwînrêjin jê cesaret girtin êrişê vir da wê da kirin baş e ku navê xwe xirab kirin baş e ku rastiya xwe dîsa eşkere kirin heyfa wan Swêdiyan heyfa wan însanan ku jiyana xwe ji destan ji bo min şehîd bûn ew zar û zêçên li Swêdayê ê durzû heyfa wan ama jaliyek ve jî Heteşê rastiya xwe nîşan da êdî ji vê saetê şûnva meşrûyeta xwe wenda kir rewabûna xwe wenda kir rêveberên Rojavayê Kurdistanê heta ku bi wan re biçin ser masê rûnin divê heftê û heft hezar jara bifikirin gelo rast e gava ku em ê bavêjin niha alarm heye li Rojava hevan do bifikirin ana alarma şer divê astê de ye yani rewşa Rojavayê Kurdistanê bi vî şeklî hema li her bajarî çi qas hêzên ewlekariyê hêzên asayişê
هزین تکوشین لدش ترور یا تات ریچه هیه همین ها کم بونه همی هزین کوجبر اولکاری دویا بو جبارگی خود در نکیون حتی نها اوجی بریار هاتیه داین همی جبارگی خود در کیون دنوا گل دابن تدبیر بگیرن لهم بر ایرشین محتمل و ایواره ایرشتکن سبه ایرشتکن هم نزانن اما تشتکی هی هم دزانن تهدیده کی پر خورد هیه چاپمنیا ترکیه دبیجه مظلوم عبدی جسوی قاستی ساخفلتی یک جی ام نزانن بلکه هاتبه کشتن بلکه نه هاتبه کشتن بنیرن یا دوی دمیده کو پیواجوی آشتی قاشو هیه لترکیه چوا هندکارن سویقاستی که به وی شکلی پیلان بکن او قاس پرووکاسیونه که او قاسا مزین و چواد کار بفکرن یا چقاس انسانن حقیقتا جا اخلاق دور yani tamamı revebrin devleta Türkiye nake tilya mazlum abdi ya tişteki var eseri mazlum abdi Kürt tamamı Türkiye dışıvtini ya bana nizanın tevgera siyasiya Kürt divan çıl salın daviye de pır insanın heja derxistin hole carnan ji insanekî pir balkêş mesela ciwanekê di nava MHP de cihgirtiye dikare fermandarekî mezin ê gerîla jê derbixe weke fermandar Harûn di ciwaniya xwe de nava MHP de biye Musa dizanin ama fermandarekî pir ecêb ê mezin jê derket fermandar Harûn li Zapê ew Ozan Birader serwî stranek dibêje ya Harûnê min behsa wî fermandarê dike ji Qulê Qulu Cihanbeyli Konya yani bifikrin bas tişta ku bas dikim tevgera siyasiya Kürt kesayetîn pir hêja mezin afirand derxist van kesayetîn mezin jî rêxistinê afirand elbet hevûdû da afirînin kesayetî mezin rêxistinê derdixe holê rêxistin jî ew derdixin baya wisa ye hevûdû tijî dikin mêzînekî ye yani ev insanê me nebin rêxistin tune rêxistin nebin ev insanê me tune wisa ye ji ber vê yekî em qîmetê bidin hevûdû em mecbûrin Mazlum Abdî fermandar Mazlum Abdî yek ji wan kesayetên girîng e berhemê vê tevgera siyasiya Kurd e wisa ye li Bakur çawa ku Selhedîn Demirtaş derket bandorekî pir mezin li civakê kiriye fermandar Mazlum Abdî jî bandorekî pir mezin li temamê rojhata navîn kiriye binêrin eşîrên Ereb çi dibêjin binêrin dewletên Ereb çi dibêjin Mazlum Abdî dibe bibe serokkomarî Sûriyê Kurd e Selhedînê Eyyûbî ê modern e ê nesla nû ye Ereb dixwazin ez vê car dibînim bîra hevalê xwe hêja ez ji we re bêjim wextê ku sal 2014 Daişê Musul di 2 saetan da dagir kir wextê ku ber bê Kobanî ve hat Raqa Tebqa hemî 2-3 saeta da girt ber bê Kobanî ve hat hevaldara tu dixwazî tevlî bî ya ez dikarim we tevlî kim ka destûrê bide min ez çend nûçeyê xwe pêşkêş kim baş bû te ji me re got dara ji bo ku ez vê şîrova xwe dirêj nekim cihê bidim we temam dara tu jî dikarî tevlî bî süper dibe hevan û li bendê bin ha 2014 dema ku Daîş hat Raqa Tebqa girt ber bê jor ve hat ber bê Kobanî ve hat ez derekî de pê hesiyam got fermandar Şahîn hatiye Rojavayê Kurdistanê min got temam e wê derê biçin twîta min a 2014 binêrin fermandar Şahîn min got hatibe Rojavayê Kurdistanê Kobanî azad e jê piştrast bin yani ew derece bariyam pê heye qet ne mesele yani însanekî heta dawî bê ji ber vê dibêjim însanekî qîmetê me ê netewî ye dewleta Tirkiye dibe cesaret neke zirarê bide vê qîmetê me dibe dewleta Tirkiye zanibe ku eger zirar bide Mazlum Kobanî bizanibe ku Tirkiye temamî dişewite tar û mar dibe êdî pê vajo mê vajo namîne yani stûçê me Kurdan e
ku dema devleta Tirkiye êrişî qîmetekî me din kir li Parîsê ew xwedawend Sara Sakîne Cansız divê ji nişkeva pêvajo mêvajo hemî bavitana çupê xirab kirine. Me pêvajo xirab nekir milletê Kurd. Dîsa dawî de wan xirab kir. Ê çi firq dike? Dema ku Sara şehîd bû li Parîsê divê pêvajo tak bavita çupê. Em pêvajoyê wisa naxwazin. Em xıyanetê wisa naxwazin. Îro dewleta Tirkiye divê cesaret neke. Mesele ne ji ber pêvajoyê. Pêvajo tu nebêjî. Dewleta Tirkiye nikaribe fermandarekî Kurd qetil bike ji holê rake îmhake. Nikaribe divê. Ne divê netirse. Divê bitirse. Divê bitirse ji milletê Kurd. Ew rêxistinbûna milletê Kurd pir mühim e. Hevalna. Baş e ez hema çend nûçeyên ku me amade kirine ji were pêşkêş bikin, dixwazim çend hevalan bigirim, dixwazim cih bidim fikrê we ji kerema xwe re. Ez vê wisa ser ekranê bêrim. Ez hema zû bi zû nûçeyê ku me amade kirine ji were dibêjim. Ez dibêjim ew qas şîrove bes e, ama dilê me jî pir tije ye. Gelek mijar hene. Ez bername bi dawî dikim derdikevim dişim çayê ve dixwim dibêjim ya min çima ev negot, min çima ev negot, min çima ev negot. Baş e dibêjim tişna ve sibê jî ez ê sibê bêjim. Rojavayê Kurdistanê rewşa awerte di asta herî bilind de ye. Tedbîrên ewlekarî hatine girtin. Rewş hêjî nayzanin, em nizanin. Ha ew her du binêrin mijar ketina berê. Ew ekîba tenduristiyê ku ji Rojavayê Kurdistanê çûbû Swêda agahî jê tune hevanna. Hin nûçe têne belavkirin dibêjin hatine qetilkirin, hatine înfaskirin, lê tiştekî wisa heta niha nehatiye piştrastkirin, tiştekî wisa tune ye. Tamam, ekîbek hatiye revandin, lê em nizanin ha rewşa wan çi ye. Hin fotoğraf wêneyên ku tên parvekirin ser medya civakî ew mixabin gencên Durzîne, xortên bedewê Durzîne qismekî wan hatin kuştin. Li Şama paytexta Sûriye dewreyekî ewlehiya giştî Rojayîniyê bawekî kêfî 5 ciwanên Kurd desteser kirin. Ev li Şamê ye hevano bûyer li taxa Mezdeh el Cebel qewmî bi sedema girtina wan çi ye? Sedema girtina wan jî axaftina bi Kurdî ye binêrin li paytexta Sûriye Şamê hêzên HTŞ gencên Kurd dixin bin çavan direvînin ji ber ku Kurdî axivîne. Li gorî saziya mafê mirovan sor ev 5 ciwanên ku ji gundên Efrînê ne li deverekî giştî bi zimanê xwe dayîkê Kurdî de axivîn, di wê demê de eskerekî ewlehiyê xwe nêzê wan dike, ji wan dipirse hûn Kurd in, piştî ku ciwan ji we re dibêje erê wallah em Kurd in, di cî de dewriyekî çekdar digêje ciyê bûyerê wan dixin bin çavan ji herêmê bi dûr dixin. Saziya Sorê ragihand ku hatiye piştrastkirin ku yekîneyekî ewlehiya giştî ya Şamê ew 5 ciwanên Kurd ji ber axaftina bi Kurdî bi xwe re birine revandine. Heta niha ev 5 gencê me di binçavkirina keyfî de ne, di derbarê çarenûs û qedera wan de, di ciyê wan de, li Kuderê ne, birine Kuderê hêjî agahî nayatiye bi dest xistin. Ev bûyer metirsiyê li ser rewşa Kurdan yê li Şamê li seranserê Sûriyê carekê din tîne Rojavê ku tenê ji ber bikaranîna zimanê xwe dayîkê rastî ew qas zext û zordariyekî mezin tên. Bûyerên bi vî rengî yên girtina Kurdan li herêmê dibin kontrola hikûmeta Sûriyê dem bi dem rû didin. Ne tenê li wê derê li jor jî, li jêr jî, li hin deveran tiştî wisa çê dibin. Xuya ye çetên ku bi perwerdeya Tirk mezin bûne. Van tiştana dikin. Bi qasî ku em dizanin di mantıqa Ereban de qedexeya Kurdî tune ye. Axaftina bi Kurdî, qedexekirina zimanên biyanî pir neketiye nava çand û kültûra Ereban bi qasî ku ez zanim li cem Farisa jî tune ye. Tenê li cem Tirka heye. Qedexekirina Kurdî ew gencê me ê ku dihatin tazîkirin li wan bajarên Tirkiye sirf muzîka Kurdî godarî kirine ev dişibe wê. Muhaqqaq çetê girêdayê dewleta Tirkiye ne herin lêkolîn bikin. Qet şik û şipan tune ye. Erî wale. Pelsa mala te ava hevan ez gelek spas dikim ji we re tiştê wisa alîkarî ji bo hevalê me rojnameger ji bo pêşxista van kalanan her hebin. Hevan ez hema em bidomînin yek ev mesela girtina kirina bin çavan a gencê me ji ber axaftina Kurdî felaket e. Eger milletê Kurd bersivekî pir tund reaksiyonekî pir dijwar nîşanê vê terorîzmê nede
سبێ دەست بێ تشتێ گەرانتر چێ ببن me gotu heteşe değişal ser Swêda'da cesaret xwe ji tombara girtiye vêjbîr nekin ya derekî binivîsînin sûjdarê me tombarak e merû ew qas cesaret nade yek jî tiştekî din heye wî roy dostê min Fehîm Mişik behs kir di bernameyekî min de me got min jê pirsî min got piştî Swêda dortê Kurdan piştî Elewiyan paşê Dirzû paşê jî dortê Kurdan ew êrişe heteşê got na got merex neke çawa merex nekim got wan ceriband wextê ku heteşe colanî çeteyên dewleta Tirkiye biryar girtin berê xwe bitin Şamê beriya ku bigihîjin Şamê gotin em Rojavayê Kurdistanê dagir bikin hatin di Şehbayê de derbas bûn Şehba li Bakurê Helebê ye li wê derê Kurdên koçbûyî ên ji Efrînê li wê derê bicivbûne însanên pir fedekar in însanên leheng in esilzadeyê Kurd in li wê derê êrişê wê derê kirin mecbûr ma rêveberiya xweser wan însanan ji wê derê bigire derbasî Rojava bike çete ciyê xwe de nesekinî hê êrişê Elewiyan nekirine Durziyan nekirine hê Şam negirtine hatin heta min biçe baş e sê çar mehalek pira Qereqozaxê bendava Tîşrînê şarekî pir hovane meşandin li hember milletê Kurd li hember milletên din ên Rojavayê Kurdistanê Fehîm Mişik dibêje ceribandin ama bi ser neketin Kurd di hedefa wana sêyemîn de nine tu nikarî bibêjî piştî Elewiyan û piştî Durziyan û paşê Kurd asla Kurd di hedefa wana ewil de bû ama dersa xwe girtin mîna pez mirar bûn paşê jî vekişiyan dewleta Tirkiye jî têda rezîl û riswa bû dewleta Tirkiye belkî cara hezarî ye şansê xwe li hember Kurdan wenda kir çawa ku Daişê êrişê ser Kobanî kir Tayyip Erdogan derket bê ku şerm bike bê ku piştgirî bide Kurdan got Kobanî düştû düşecek wê demê wenda kir Kurdan ama di êrişa ser bendava Tîşrîn de carekî din wenda kir nesekinî îro bi tehdîtên li hember Rojavayê Kurdistanê Hakan Fidan resmen tehdît kiriya yani ew çete êrişê ser Swêda dikin Hakan Fidanê me radibe yepekî tehdît dike nebî pêş de biçin wê feleket were serê we kî la o feleket tê serê min feleketa ku hatiye serê min ji xwe hatiye serê min ku ez cîranê deme feleketa herî mezin ku hatiye serê min tu bi eslê xwe Kurdî feleketa herî mezin ku hatiye serê min ji nava min însanên xwefiroş derdikevin diçin cem dijminê xwe dibin serokê îstixbarata wan dibin qûl û köle ji dijmin re hebûna xwe înkar dikin feleketa herî mezin hatiye serê min ev hedî çi were serê min ewladê min diçin xizmetê ji xelkê re dikin çi were serê min dî mesele hinek berû bibe xwedî exlaq ya însanekî têde exlaq tunebe etîk tunebe pîvanê mirovahiyê medeniyet têde tunebe hezar sal jiya be çi manawî heye tenê zerare ji bo mirovahiyê mesele em nabêjin însan çima dimirin mesele însanên pak însanên temîz însanên ku dikarin xizmetê ji mirovahiyê re bikin wan dikujin ev wendayî ji bo mirovahiyê heyf e hevan na heyf e tamam dara dengê te tê min tu dibêjî hevan do hêjmara kuştiyan li Swêda gelekî zêde ye ez bawer dikim çûye derdora 1500 kesî termên 400 qurbaniyê şer li nexweşxaneya niştimanî ya Swêdê hatine kom kirin termên qurbaniya ji alî hêva sora Sûriyê ve ji bo veşartinê têmine amade kirin wekî din gelek cenaze li Erdênê û pir zor e rewşekî pir zor e piraniya wan jinin zarokan heta tê gotin ku ew ê tev bibin di gorên komî de defn bikin çünkü wekî din çare tune ji bo her însanekî cenazeyekî gorekî zehmet e hêjmara kuştiyan derdora 1500 kesiyê bila hevalê me zanibin çi nizanibin çi nûnerê taybet yê dewletên yek yên Amerîkayê ji bo Sûriyê Tom Barak li Beyrûdê di civînekî çapemeniyê de vekirî got em bi fikarin endîşa me heye êşeke mezin û hestiyarî em bûyerên li Swêdayê dişopînin
دوی حساب جو حکومت سوریه وره پرسین گوتیه ده جوینا چاپمنیه ده من برسی با یدای بر پرسیار توی حساب پیشی دویش تا وره پرسین چونکی وان انسانش ده جسارتی گرتیه باراکانی زمان کو واشنگتن هول ده آلیکاریه بده لبنانیان دا کو آشتی پیک وره چاره سری ده دست حکومت لبنان دایه دولت یک بینیان امریکا حزب الله و که رخصنه که تروری دبینه جبرویه که دیالوگان پیرن ناکه دبیجه تو مبارک جمازوم عبدی جی خواست هفدیتناوی هبو پیرا جی کرم آخر آماده به همی هزین خواهین چکتاری بخیر نبا آمده کاریان سبه دسته داعش دیسا مزن دبه پیدویه مبته دیسا حاتنه پوتینین نا مازوم عبدی پوتین نخنیگی خواه نه مکاب تخنیگی حتی مکاب مازوم عبدی داد لیسه تو مبارک از گرک جی عاجز بومه سویقاست لهم بر مازوم عبدی دروه تنی وکه گف تهدید بگیرن جدی بگیرن اما دبی ام و جسارت ندن دولت ترکیه هر وها نونرتی امریکای دبیجه مهکی ملها دایه یه پیجش بوره داخلی نوا دولت سوریه ببه ام نوچیه کی دروه گوه ندن تشتی وسا چونکی لورته دولت مولت نمایه حکمت محمد نمایه ایسا خالد دکتر ایسا خالد میوانی مبو و دید ویدیو ویکوی بچو که من پار بکری گوادن اوجی عینی تشتی مشخوا مجوی گرد دولت مولت چیه همی چته متند به پوریوان چه کیچو سپیته تجینه هاتنه و دریج مرا بونه انسان اجید شم داخل وان دبم تشتی کیو ساتنه دبه رهبری روجاوای کردستان ای لاوروپایه ای پاریسه خالد ایسا وسط بیجه باشه yani video amına 10 dakikaya piştivi un temaşa kin süper dağıtı süper heval noş kerem xarab bin abonej bir nekin kanala mezin bikin ber bir mezin bunu vetişe etqazım lehember dostu düşmanan bu taybeti lehember düşmanan ev kanalama mezin bebe ya bu fikrin ya Ravin Sterk hevali min rojname geraj bu David xevte doğu perinçek röportaj ekivi he doğu perinçek dibije zamanı Kurdi ne zamanı perverdeye merum nikare pe xwe ifade bike merum nikare pe perverde bide zarokan merum nikare ilim pe bide fêr kirin çima insanekî Tirk dikare wisa bibêje suçê wî ye na suçê me ye em zimanê xwe pê pêş bixin hemî hevil û dostê me bila Kurdî kanalê xwe vê bikin Kurdî binivîsînin Kurdî bijîn Kurdî pêş bixin perwerdeya Kurdî mektebekî çêbû çi dibe bila bibe saetek be nîv saet be daxwaz ji dewleta Tirkiye dikin 10,000 na 20,000 na bi milyonan daxwaz ji dewleta Tirkiye bikin ji bo perwerdeya Kurdî ne ji bo dostan li hember dijmin wextê ku dijminan vê kanala me ev kanala me temaşe kirin bibînin wa kanalekî Kurdî ji alî milyonan ve dikare were temaşe kirin bila bibehecin bila fêr bibin ku Kurdî yek ji zimanê herî xweş estêtîk ê cîhanê ye yek ji zimanê dewlemend ê cîhanê ye deherike behre Kurdî de bila werin Tirkî baxifin wîç wan e şildim bildim wan e yani însanekî Tirkî axêv çawa dikare bi vê dewlemendiya Kurdî re bikeve reqabetê çawa mümkün e ya ez fehm nakim hevalê me ku Tirkî diaxifin çawa dikare xwe Tirkî îfade bikin ya çawa xwîdan nadin çawa nakevin zorê de Kurdî çi qas xweş e mîna av deherike mesele ev e hevanno dibêjin niha eşîrên Erebeyên Rojavayê Kurdistanê piştgiriya xwe ya ji bo hêzên Quweta Sûriye Demokratîk Qesedê ragandin em wekî birayên xwedî dozeke hevparin em weke biran e eşîrên Ereban ê li Rojavayê Kurdistanê dibêjin eşîrên mezinin dikarin li dij derbikevin di vê demê de ku hin Erebên bedewî rabûne serpiya li Şamê tevlihevî heye tê gotin dewleta Tirkiye sor dike dibêjin Erebên li Dêre Zorê Erebên li Rojavayê Kurdistanê wê serî rakin li hember Kurda fitne fesadî plan û projeyekî bi vî şeklî heye ka em bersivan binêrin
بو yerên xwenrêj yên li bajarên Sûriye yên di navbera Durziyan û eşîrên Bedewî hêz û hikûmeta Şamê de bûn sedema spekülasyonan ku îhtimal heye bu yerên li başûrê Sûriye li Rojavayê Kurdistanê jî xwe dubare bikin. Ev spekülasyon piştî ku bi hezaran çekdarên eşîrên Ereban ji wîlayeta Helebê, Derezorê, Reqayê gihîştin eniyê şeriyê li Swêdayê zêde bûn. Em rola Qesedê, rola Mazlûm Abdî gelekî bi qîmet dibînin ev dibêjin ev eşîrên Ereb li gorî Şêxê eşîra Şemeran ya Ereban Şêx el Cerba dibêje nemimkün ku bu yerên li Swêdayê li Herêma Cizrê jî li Rojavayê Kurdistanê jî pêk werin. Nemimkün e em rê nadin bu yerekî bi vî şeklî. Em rola Qesedê û rêvebiriyê rola Mazlûm Abdî ya di pêkanîna lehevkirina siyasî û hevsengiyan de di vê qonaxa dijwar û gelekî hestiyar de gelekî bi qîmet dibînin. Bi saya hevkariya me, mekariya me gihêjin lehevkirinan ku ji bo herêma me, ji bo hemû gelê me wekî serkeftineke dîrokî tê qebûl kirin. Eşîra Şemeran a ku piranî li barezgeha Hesekê ye, Rojavayê Kurdistanê, girêdayê hêzên Sanadîdê ye. Sala 2013 hatiye avakirin. Bi texmînî 7,000 şervanên wan hene. Li gundê Til Elo, Til Tehmis ên li rojatê Qamişloyê bicihîbûne. Ev eşîr li gel komên Ereb ên herêmê ên ji bajarên Reqa Derezorê di nava avakarên Qesedê de cihê xwe digirin. Wekî din hevanno em zarokên aynî herêmê ne dibêje, em xwedî dozekî hevparin, müşterekin di navbera hemû pêkhatên vê herêmê de bi ruhê biratiyê edî em bûne yek, Qesedê di daxuyaniya xwe yê yekem de xwe wekî hêzeke leşkerî ya niştimanî ya hevpar ji bo hemû Sûriyeyan pêna sêkiribû. Ev jî tiştekî wisa heye. Wekî din Şêx Hemîd El Feraj jî ew jî şêxê eşîra Ereban e El Weladê ye. Ew jî li Tebqayê li Reqayê hene. Wan jî piştgirî daye Qesedê Mazlûm Abdî dibêje em birayê hevin, em mecbûrên hevin, em mecbûrin bi hev re pêş bikevin. Hevanno, mamosteno, temaşevanino, çi xweş e temaşevanino. Hakikaten em çima wisa nabêjin, em çima dibêjin temaşevanên hêja? Çima em nabêjin temaşevanino, hevanno? Li gorî peymana di navbera Îraq û Başûrê Kurdistanê de di vê herêma Başûrê Kurdistanê petrolê ji Îraqê re bişîne. Niha meseleya maaş heye, han nebiye. Gulan, Hezîran, Tîrmeh ev sê mehin Îraqê pere neşandiye Başûrê Kurdistanê ji bo maaş. Çima? Çünkü Başûrê Kurdistanê jî perê petrolê çawa ku soz daye neşandiye ji Îraqê re. Hevalê me ji wê rojê em sohbet dikin li ser xwarinê bi hevalara, hin hevalê me rojnameger hene. Ya dibêje ez fehm nakim. Başûrê Kurdistanê madem perê petrolê nade Îraqê, ma çima wekî maaş nade wan karmenda? Ma çi îcab dike wan pereyên petrolê bide Îraqê, Îraq jî wana ji nû ve bişîne Başûr. Madem tu perê Îraqê nadê petrol, bide wan însana. Başê ji Îraqê re bêje ez perê te nadim. Çünkü maaşê xwe da. Xilas. Xilas. Ya hêsan e yani. Ew pere ku da çi nizanim yani hakikaten. Li gorî peymana di navbera wan de divê herêma Kurdistanê dest bi hendartina petrolê bike, her wiha ji bo meha Gulanê 320 milyar dînar pere radestî Îraqê bike. Piştre ew ê çi bikin? Dest pê bikin perê maaş bişîne. Tiştekî wisa heye. Hevanno ev canika ku li ser vî resmê dibînin li Parlamena Ewropayê ev canik parlamentereke 33 salî ye bi xwe Yunan e ji Parlamena Ewropayê ji bo Parlamena Ewropayê hatiye hilbijartin partiya wê partiyekî pir nû ye bi xwe avakara partiya xwe ye Partiya Aqil dibêjin. Ji hemî parlamenterên Parlamentoya Ewropayê xwest ceza dayînin ser Tirkiye. Sedem jî êrişên dewleta Tirkiye ên li ser herêmê û tehdîta dewleta Tirkiye li ser Yunanistanê li ser derdorê. Parlamentera Ewropayê ya ji Yunanistanê navî Afrodît ye Latinpoulou daxaftina xwe ya Parlamentoya Ewropayê de xwest ku ambargoya çekan li ser Tirkiye were danîn ji ber ku derdorê tehdît dike hem tevlîkarê navxweyê Sûriye dibe ê welatê Ereb dibe hem jî
tevlî karê navxweyî ê Qibrîsê û yê Yunanistanê dibe. Afrodîtê dibêje ev axaftina min ya dawî ye îsal wezîfeyekê min a pîroz ew e ku ez vê axaftinê diyarê Helenîzmê bikim, diyarê Qibrîsa me bikim. Siyasetmedara 33 salî bi boneya salvegera 51 ya operasyona dewleta Tirkiye li ser Qibrîsê Kıbrıs hareketi dibêjin ya 31 sal berê pêk hat li parlamentoya Ewropaya axivî dibêje divê dewleta Tirkiye tevlî bernameyên parastinê yên Ewropayê nebe ambargoya çekan li ser were danîn. Yani were ceza kirin. Ne tenê ambargoya çekan her wiha daxilê nava Yekîtiya Ewropayê nebe dibe heddê xwe zanibe. Siyasetmedara Yunanî salvegera operasyona Qibrîsê wekî salvegera tarî binav kir daxwazên xwe jî birêz kirin. Ez ne li vê derê me ku lavlavê bikim ya jî tenê ji we bixwazim ku hûn bi bîr bînin meseleyên li Qibrîsê. Na. Ez li virim da ku ceza bixwazim. Ez li virim dixwazim ûn ambargo dayîn ser dewleta Tirkiye. Ambargoya çekan. Rawestina danûstandina endametiyê dixwazim. Ez dixwazim ku dewleta Tirkiye bi tu awayî tevlî bernameyên parastinê yên Ewropayê nêkirin. Müzakereyên tevlîbûna Yekîtiya Ewropayê were rawestandin. Hevanno li Dakaya paytexta Bangladeşê balafireke şerya hêzên esmanî li kampusa dibistanekî ket di encamê de 18 kesan canê xwe ji dest da. Li herêma Uttara ya li bakurê Dakayê balafireke şerya hêzên esmanî ya Bangladeşê tam di nava xwendekaran de ket xwarê 18 kesan jiyana xwe ji dest da. Dara merheba. Êvar baş, heval bediran. Çewanî? Gelek spas hûn çewanin? Xwedê sebrêt bide te. Tu hema şîrova xwe hazir ke va İbrahim Kalın serokê Mîtê ye. Belê. Derî digere diçe serdana partiyên siyasî ez fehm nakim. Ya rêxistinekê îstixbaratê çawa dikare biçe serdana partiyên siyasî ez fehm nakim. AKP çawa destûr dide. Ya MİT ma tu partiyekî siyasî İbrahim Kalın tenê wezîfeyekî wî heye. İstixbarat ji bo ewlekariyê berhev bike bide rêveberiya wî dewletê yani hikûmetê. Wekî tu ne ye? İşê te bi Dem Partiyê tu ne ye? İşê te bi Partiya CHP tu ne ye? Tu tenê we ek wezîfa te heye. Ji bo ewlekariya Tirkiye istixbarat berhev dikî didî Tayyip Erdoğan. Xilas. Tayyip Erdoğan jî artêşê dixe nava hereketê, ku dixe nava hereketê nizanim ama işê te bi Dem Partî tu ne ye? Nikare biçe. Bêhurmetî ye. Hakikaten dibêjim. Yani ez wek usula siyasetê dibêjim. Yani ez bim pêşwazî nakim. Ez dibêjim işê min bi mîtêra tu ne ye? Ez hikûmetê nas dikim partiyeke siyasî me. Dara gotin ya te ye behsa Sûriye bike ji me re çi ye mesele çi ye? Heval dixwazim tiştek bêjim bi Kurtasî belkî gelê me ê Bakurê Kurdistanê bi rastî jî ji ber welat parêziyê hindek tişta ser Başûrê Kurdistanê nezanîbin. Lûqma dixwazim bi Kurtasî ser Başûrê Kurdistanê hindek tişta bêjim. Li Başûrê Kurdistanê mixabin piştî ku salê 1991 azad bû ji destê dewleta Iraqê û her tişkin ket bin destê me Kurdan xwe tu zanî. Li Başûrê Kurdistanê ji ber ku em bin dest bûn, ji ber ku em Başûrê Kurdistanê bikin mînek ji bo parçeyendinê Kurdistanê û ji dewletên dakîrkerên dinê Kurdistanê rabêjin ku werin hem belê em Kurd karin xwest rêve bibin hûn her timûlo dibêjin û dinyaya ra dibêjin Kurd nikarin xwe rêve bibirin. Lê mixabin wane çikir ji ber ku perwerde ji ber aliyê çandî, xizmeta çandî, ziman, kültûr di her awayî de awa de ji ber ku zanîngeha ava bikin û Kurdistanê pêş bixin wane çûn şerê hevdû kirin bizanî berî her tiştî wane şerê Partiya Karkerê Kurdistanê kir, şerê Kurdên Bakurê Kurdistanê kir, nêzî 3 sal enerjiya xwe, parê xwe, her tiştê xwe dan meşandin li dijî yeneke qede be bavra. Bi navê pêşmerge li dijî şoreşa Bakurê Kurdistanê. Ev ye didû. Paşê vî jî neseknîn rajan ser hev. Paşê qede pew yeneke li hevketin, nêzî 5000 însanê Kurd ji hevdû kuştin. Yani em naçin dîsan dîrokê bile gelek Kurd bizanî be çi bûye li Başûrê Kurdistanê. Sala 2003 dema Saddam helweşiya li wê derê destûrek hat. Bi Tirkî çi dibêjine destûra bingehî bi Tirkî dibêjine yasel li Iraqê.
نها او anayasa jî li vê derê nivîsandine gere yani ew mulk û malê her derê tu zanî wek hev pê dabeşkirin femkir yani dahatê Basra û dahatê beşên dinê ew ê Ereba û gelê Kurdistanê hemû top ken û ser gelê Iraqê û xizmetguzariya Herêmê Kurdistanê û her derê parve bikin tu zanî lê mixabin wane çi kir wane ketine bin bandora Tirkî tu zanî dewleta Tirk ji wane re hêdî bin kol kirin tu zanî were newtê bifroşin û wî bidin heme wî bîn û wî bîn heme her bi her awayî piştgiriya bikin tu zanî lê paşê wilo derneket û dewleta Tirk jî derî ser wana girtin û niha dewleta Iraqê dibêje hûn petrolê dertînin difroşin û nadin me çima em ji heqê Basrê ji heqê parçeyên dinê Iraqê bidin wan zanî ev rastî jî heye gere însan bizane be dewleta Iraqê rast zihniyeta dewleta Iraqê aynî zihniyeta Daişa bi rastî jî aynî zihniyeta Tirkiye aynî zihniyeta ew çeteyên li Sûriyê dixwazin êrişî Rojava bikin ev rastiyek heye yani lê ama rastiyek jî heye yani qedep ew yeneke nizanin parê wan nediçe ku derê ew xas pare gümrük her tiştînin neftê difroşin gaz difroşin ku zanin yani gelê Başûrê Kurdistanê zanî ev neft û gaz û ev pere diçe ku derê tu zanî eval na tiştekê ye tu zanî em wane tiştekî tinê hinek medya ji xwe re çêkirine parekî pir mezin ji êra xerc dikin lê wekî dinê tiştek li Başûrê Kurdistanê bi rastî tune yani zanî ne de aliyê ziman de ne de aliyê çand de ne de aliyê huner de ne de aliyê tiştekî dî nizanî çine hinek medyayê wane hene û parekî mezin ji wan re riştine yedine niza ev pare ew qas mesela tamam dewleta Iraqê pare naşîne ne mühim e yani tamam ew dijmin te naşîne xalas lê parê te diçe ku derê ew xas neft difroşin ew xas gaz difroşin gumrek İbrahim Xelîl xas pare qazanc dike eval niha tu min dîqet bikî dewleta Tirk medyê wane her tiştî wane xeber ser çi didin Kurda ditirsînin rastiyek heye gere em bizanin em di çemperê dane eger em Kurd bigehin Swêdiya û Swêdiya bigehe ser İsraîlê yani deriyekî mezin ji bo Kurda vedibe û dewleta Tirk jî zane herkes dizane vê yekê tu zanî yani ez niha wekî xwe neewcê herim Îranê herim Tirkiye herim Iraqê dikarim herim Tel Avîvê li wê derê pêşim Erebî herim Rojavayê Kurdistanê herim Başûrê Kurdistanê tu zanî lima jî tirsê wane pir mezin heye gere ev tişt çê bibe dema ev tişt çêbû wê bi rastî jî yani em dikarin bêjin nîvê rêzêdetir ji bo serbixweya Kurdistanê çê dibe nîvê rêzêdetir ka bise dara ez tişta ku tu dibêjî ser xerîtê nîşanê hevala din bila dilê her kesî rehet be tişta ku dara dibêje ev e hevano dibêje em xwe bigînin behrê bi rêya İsraîlê ne wisa belê ev cî ku vê derê hûn silîh dibînin ev êrişî çeteyan li Hember Rojavayê Kurdistanê hêdî bilind dibe Amerîka ji xwe bang li Qesedê kiriye bikeve nava tedbîran dibe ku Daeş ji nû ve geş bibe mezin bibe avê derê qayîme derî qayîme bar dikim Ebu Kerîme navî çi ye nizanim Ebu Kemal Ebu Kemal Ebu Kam dinivîsîne ne mesele ev qayîm Iraqê aliyê Iraqê ra jê re dibêjin qayîm ez bawer Ebu Kemal aynî derî ji vê derê korîdorekî vekin ji xwe em pir seraxifîn ev korîdorekî vekin heta vê derê ciyê girî eva ya Swêdayê warê سه ساعات هبل ابو كمال يعني ام نبيجن ابو كمال ام بيجن يعني او اخذ دستي مدايا لروجافاي كورساني حتى دقا السويديه 3 ساعات اف دير زوره اري لدير زوره حتى دقا السويديه 3 ساعات برنا دوره اري للسويديه جي حتى ام دقنا اسرائيل تل ابيب نزيك ل 5 دقائق پر باشه تمام چتکن نه اشترا بيجم بلان و پروژه هي لسر دخبتن ذاتاً إسرائيل لبندي بدري أبني بيجرتن إسرائيل بدو ساعات ريا خد بجبود دروزيا بدك بدو ساعات نهات نابرا روجاوي كردستاني و شامي هر كودچه خرابتر دبه بالي ما بلا طالبن او ريبرين روجاوي كردستاني كو بالسالان حول دانه پرگالك دموکراتیک آوا بکن سردستیا مافیجنه یا جو وکویا جنو میره پشتی وی ساعته امکانه کو بکاربن لشامه
بوی هەتا شێرە لە هە بکن تونەیە اف توماس باراک اف براسي رولكي پر خراب دليزه تزاني ذات نوينر امريكا جبه خو پاشخانه كي عربي جي هي راستم خريستيانا يعني باين اما دي ساجي لبنانيه يعني تزاني لي اسهنه كي ترسم وباندورا قطري هون الميديا خو شاشه كي پر مزندكن يعني حمو ولات باريس بحث رولا قطر ناكن قطر بربيز دليزه لتجي كوردا ڕاستە لتركي خراتر لتركي زيادتر قطر دليزه لتجي قالي كورد ڕاستە هم بركو آليوي مادي پر هيا تركيا او خاص عربي تونه تزاني همو او انرجي وباري دينا قطر دستين تركو دليزه سياسه دي تركا هي قطر بنێرە دەبێ ئەم توجار نikarin قبول bikin hergaleke yek ziman yek al yek çik ku siyaseta devleta Tirkiye temsil dike em bi tu avê qebul nakin. Foza Yusuf kî ye? Seroka wê heyetê çû hevdîtinekê pêkanî hevdîtina wan jî pir xirab derbas bû. ما هو خاص شهيد 13000 شهيد مدايا وخاص ما زحمتي كشانديا وخاص ما درد كشانديا وخاص ما برتشيبون كشانديا وخاص ما حرتش كشانديا يعني ديسان همهر يعني اوجي زحمتي يعني شد بيجم روجابه كردستان نهولو حسن بيجن والله ده امريكا ده بيجه وبلا مجي هرن Niha ew Tom Barak dibêje me amedekarî kiriye ji bo ku demên pêş me de cardin ez bikarbim Mazlum Abdî revebirên reveberiya Xweser bibim Şamê mesela binêrin. Ev e hemîn nûçeyên deqa اب شاشيه مثلا ديسا دما كومكوجي علويان كردن ديسا كرد بن الشامي جبوكو او زخت سر حتى شمته شكن بكيا و او كرنو او قتل عام هوندا كرن تخازن جارد دجيني جبو سويديا كرد قرر نخبن ويلو نكن هون هرچ بكن نها نچن دفيدا ميدا نچن شامي تري كفتنا نكن دفيدا ميدا divê ceza bikin ceza divê her teşe ceza bikin bibêjin heta ku tu meselê nava xwe hel nekî van çeteyan ji nav xwe dûr nexî û soz nedivî milletê Sûrî ez bi te re rû nanem ser masê destê te qirêje 1500 ceset li Swêda li erdê ez çawa herim pê re rûnim çawa mümkün e yani نا ترى بيجم نا ترى بيجم امريكا جي بشرفه تمامي اويكو وا شيرشا دكن حموجي علي غير تركيا حمو او اوزبكي وتشيچاني وتركمانستان وبرانيا وانا اونها ya tu vê nûçe çawa dibînî dara كيجانا Devlet Bahçeli yoldaş Devlet Bahçeli zanî çi dibêje dibêje serokkomarê me dibê du alîkarê wî yek Kurd be yek Alewî be ji du alîkara yek Kurd be yek Alewî be zaten علي كاري نها كوردا تشبو تشبو mesele bana dixwazin makyaj bikin bana dixwazin Kurdan bixapînin yani bibêjin serokkomarê alîkarê serokkomar Kurd e aynı sistem li Kazakistanê heye تمام نا تشتكي ترى بيجم نهار سرو كومار عراقي نا كردا كارت تشتكي بكجبو موتشي جبو معاشي قال كرد لباشور كردستان هرم كردستان لا جبركو روبوت يعني حتى سروك كومار روبوت يعني نكاره بارا بشينا نكاره امضاء كلي بخا نكاره تشتكي جوي نكاره اصلا هنبل الويدر بتشتر rast e mesele bana hemî evin bahane ne mesela Aleviyekî Kurdekî her yekî dike alîkar min got li Kazakistanê ji wise belkî 20 hev 30 hev alîkarên serokkomar hene ji her civakê ji her milletî yekî tîne dike alîkar hemî makyaj ji dervera bibêje ya Kurdekî alîkarê serokkomar madî û çi dixwazin هواله هجا ام سرو كومار وجيكره سرو كومار وانا ندردمه دردمه حق ما زمان ما چاندا ما كولتورا ما ام شخور الفدر هرن لوانه
کارێ بازرگانی بکەن دەولەت مە ئەو کۆنتترۆل نەکە میتمە کۆنتترۆل نەکە ئەمش خۆرە ئەوێت توریزمێ لێ دەرێ گەشتیاری لێ دەرێ بەکەن لەوانێ لە ئاگری لە هەر دەرێ هەر تشت ئەم خۆ خۆڕێ بە بنە دەردێمە ئەوە نەدەردێمە سەر و کۆماری و ببە جێگروە و گوتنە بخەپینن مینا عێراقی و مینا وێ دەرێ Aynen. Na rast e. Em heqê xwe dixwazin, em dixwazin temam dewlet naxwazin vê çaxê rêveberiya me hebe yani em wê dixwazin yani. Ya mühim dara heqê netewî ê milletê Kurd. Ebe em wê dixwazin. İnsanî û demokrasiya giştî ya universal nakim. Heqê netewî ê milletê Kurd dibe di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê de were bicihîkirin êdî alîkariya serokkomarê we ji me re lezum nake. Memurtiya we jî ji me re lezum nake. Îjab nake em bibin polîs jî. Qet memurtîkî ji me re lezum nake. Nîne heva tiştek mînak ji birê xwe gudar ke mînak te rabêjim. Niha li Fîlandayê 200,000 Swîd ziman hene. Swîd ziman tu zanî? Wane ne serokkomar heye ne cêgir heye ne tiştekî wane neyê ji berî parlamentoya. Yek du di avên me heye wane xweseriya xwe heye tiştekî wane helaqê wane evê tune bi Fîlandayê re. Ê ku di nav Fîlanda jî de dijin yanî li Helsinkî li paytextê wê derê dinê bi zimanê xwe jiyanê xwe kesek evê wane nake problemê wane dernaxe kesek li wan naxe kesek li wan nakuje bi dilê xwe zengînê herê vî welatî ew in. Te fêm kir? Em jî wayê dixwazin yani. Zanî Bedran Kurdî Malatya ve her hevî ji bo alîkariya borî. Niha dixwazim tiştek bêjim. Yek tişt heye gerem bizanibin. Mixabin hem Başûrê Kurdistanê hem Kurdên Rojavayê Kurdistanê derê dervê tevgerê dibêjim. Tu zanî? Ne bi rêxistinkirinê yani. Tu zanî? Ji ber ku niha eger ez herim xwe pîşandanekê li wê derê li xelkî bêxim û li polîsa bêxim ev xeter ji bo me. Ji ber ku çi di nav sosyal medya di me her derê de belav dibe ha Kurd li polîsê me têxin ha Kurd wilo dikin we. Ev şaşiye. Ev qazancê nade doza Kurd. Tu zanî? Bana aşiretên rastînên Erebanın piştgiriya Qesedê û piştgiriya Mazlûm Abdî dikin. Xuyetike li ser hene heval bedirin hene aşîreyê Rojavayê Kurdistanê hene Erebin ew başin ama tiştek jî heye gerem wa jî bibînin. Yani me li men biçe dît yani. Tu zanî ew xas me hürmet da rêz me dawane. Tu zanî paşê her nav wanî ji da êrîşa me kedin. Nav malê wan da. Tu zanî? Ew jî heye. Hinekî wan ketin bin tesîra dewleta Tirkiye. Tu zanî pere pêşkeşî wan dikin Tirk. Tamam rasta tamam rasta ez çi dibêjim gerem yani şerî hede tişta jî bîn. Baş e dara em çi bikim xatir bû ji hevala. Em xatirim xwazin hema tîne tiştek xwazin bêjim heval vegan deqekê ew jî bêjim pir baş e. Yek rûpel heye bi navê Leon the Leon of Rojava. Zanî bi zimanê İngilîzî berê tiştê pir baş parve dikirin bi rastî jî. Yani li wê derê tiştê YPG û YPJ û Qesedê wane parve dike. Yani berê pir baş bi zimanê İngilîzî jî bû zaten dema şerê Kobanê min bixwe yek bi zimanê İngilîzî çêkir Kurdish female fighters. Yani bi İngilîzî me ew dikir. Tinê di şerê Kobanê di yek mehîda nêzî 15,000 biyanî me top kirin li wê derê. Zanî? Xwazim çi bêjim? Niha ez nizanim kî ye ew. Min ji wî re mesaj şandiye îro jî. Tu zanî? Min wî re gotiye. Min gotiye tu nikarî niha ez çend roja dibînim ser İsraîlê û ser cihû wana pir tiştê xerab dinivîsîne. Ev ne baş e. Bi rastî ne baş e. Navî bêje. Ez ê linkê te re bişînim we ev delîyona dengê te biçe wî ew muhaqqaq li me temaşe dike. Ew ez nizanim kî bi rê ve dibe. The Leon of Rojava. Berê karekî pir baş me şandiye ez spasiya wî dikim. Lê niha bûye nêzî du sê meh pir xerab ser İsraîlî cûha dinivîsîne. Ne baş e ev kar. Leon of Rojava. The Leon of Rojava. Yani bi Kurdî dibe yani şêrên Rojavayê. Yani ji bo çi dibêjim ji ber ku wana hemû vîdeo û ew ê wî yê Rojavayê Kurdistanê yê YPG yê YPJ yê wana dayîne. Tu zanî? Wê demê em vê derê hevalên me ê di Leon of Rojava em ji we re dibêjin ku dara we rexnet dike dibêje heta niha weşana we gelekî serkeftî bû baş bû me dişopand
دوی داویه ده رخنین و توش یانجی دجبریه و یا لهمبر اسرائیل ما عجز دکه دبیجه دارا فکری ویه باشه؟ يعني نممكن دبيجي إسرائيل وداعش وتيرورست عينينا يعني أبتشر شوية تو أو إسرائيل تشلوانات تيخت دبيجي عيني يعني شو ما دنفيسيني تشتغل السبب يعني أرمانجا تشيل البدري يعني أزولو زرر دبينم ددا كردات تشتكي دي جوي نابين بقوتنا تنعو جي بيجي يعني كاري خبكة جبور رجابات بدنا ناساندن يابجي بدنا ناساندن قصد بدنا ناسان كاري كي بيروزا باشا اما چه عیشه تنه تو بیجی جودایزم نه اسرائیلیزم و نه جودایزم نه زایونیزم و واتش تا دو چی پرناف دا چی عیشه تا یعنی سبب چیه؟ مرود کره سر بفکره مرود کره نا ترخنه خواه گوت او هوال ادی کینه دکارن برسف بدن ته اما اجوارا بیجم وکه ریوبری وی قناله از آماده ما حوالی مثلا دبیجا یک تشتت بیجم نه او جبای که ترک پروه او دکن دبیجن صلاح الدین ایوبی چیه کرد بویا او صلاح الدین ایوبی چیه قدس گرتیه و جو کشتنه ولو دبیجنه یعنی تو زانی ترک ولو دبیجن اری مسكا نا ايرو بابا تقدانا امنويان صلاح الدين انه تشوا ما قدس ازاد كرو امو يعني شما بقوتنا دبيجي ارمانجا كيل بدري يعني براستيجي او كاس او ادمين فيرو بالي بريبا دبنها ارمانجا واش يبا قوتنا يعني تمام از پیشنیاز دکم کو ریوبرین دلیون اوف روجاوا تبلی قنالا ما ببن و پیشنیازین دارا بگرم برچوان و یانجی رخنیوی برسه بدن رخنیوی باشه از قالك سباس اگه بيجن نولوجينا من حمو وانا جنب قيد كلنا نه او مجبور او برسه بدن تا چون مر یعنی تر رخنا خوان یزمان بویره او جی مجبور برسه بدن تنادن تا کیف وانه هوانو از گلک سپاس دکم جواره من نتارم 4 هفته هون پشکریه که پر عجایب مزن دادم وی کاناله پر خوشه پر باشه عیناً بویاوی بدومینن هم هجمارا تماشاگری مزیده بونه هم هجمارا آبونه مزیده بونه لهمبر نجبو دوستان لهمبر دجمن شکرم آخر قنال این کردی مزن بکن ام خطاب روجاوی کردستان کم به وسیله سرا و حرمز جوارا هوالین روجاوا باشور روجلات کازاکستان özbekistan کرد کدر دنیای بنم خطاب وان دکن ویا تایبەتمەندی کانالا me pir xweş e Avustralya ji me re peyam têniya Rûsya hevando dîsta ji bîr nekin Başûrê Kurdistanê hene heval bedran Başûrê Kurdistan Rojhilat Başûrê Kurdistanê di rêza çara de ye deriya Fransa mesela pêşî herî zêde ji Bakurê Kurdistanê weke Tirkiye tê Tirkiye li me temaşe dike paşê Almanya Tirkiye sedî pêncî ye yani Bakur komple paşê Almanya li me temaşe dike di asta sedî bîst û de paşê Sûriye yani Rojavayê Şamê Kurdê Sûriye paşê Iraqê di derece çara da ye paşê Fransa tê Swîsre tê Finlandiya welatên Swêd gelek baş e û Amerîka İngiltere acayip Amerîka li me temaşe dike Kanada Amerika min zêwa qisa Kurd hene yani ew jî di derece heft heşt de ye yani baş e gelek spas dikim ji were here bin gelek spas ji bo te jî şev baş ji bo hemû hevalan silav şev baş çavan